Navê min Cîhan e. Cîhan Beko me ji Borêz im. Kulfetê min jî navê xwe Mistefa ye. Ez bûka Kulheftarê me. 2014 de me. DAIŞ hicîm anî vê derê. Gon hevala bawan e. Vê derê ne bawin gişkî hevalin zarî hûrî gişkî wana re ne. Em girtin û berî me dane vê malê xwesiyê min. Wela em pê nehesiyan hew dê nişkeke me raketîne ketine hindir. Em hindir de raketîne. Ketine hindir kê zarê min gî reş bikine. Fikrî wan bê yani bîn keçike ba me ne. Hevala ba me ne. Kê zarê min gî reş bikire. Kurfetê min girt. Min têr ser wan çekir got vagî zarî ne. Kê zarê min gî çiçik min gî reş bikine. Min têr ser wan koş kir. Kulfetê min ser wan koş kir û got vagî zorî ne. Kulfetê min dest girê dan kulmçeh kirin. Ser zik kirin. Dirêje sekreton kirin. Dirêje betrîn kirin. Mecmueyê kirin. Çi heya cixara girtin duayê duxanê cixarê girtin pêlê kirin pêlê kirin. Co pêre pekhota wî kirin. Û em seleh çekirine hev. Damaça çekirine hev. Çanteyê min re pere ji wan fîtne piştê xwe birû çûn. Min got va îsên dibine min pere ku de dibine. Got destê xwe erebî şor ke ez fehm nakim. Got va ew e. Got emanê em ê pê re wedine. Û em kirine daxistine jêr gî kirine dibabê. Ez zorî xwe em jî zorî xwe nizanim tava kifetê xwe em şaş in. Em kirine dibabê birû çû qîzkek em şîqeşîqê û şevreşiyê de tirsê. Ey ji maja tirsê tune ey ji dibim metirs metirs. Min ê wanî ji min re wa ez dibim em darine Kobanê. Hîn qîzik ditirsê ne dibim ez dibim de darime Kobanê. Em birine gîhanda Cadî. We Cadî em danîn. Dor me gî tawaq kirin. Rabû em kirine ênda em raxizi kirine heya erebî şor kirin goye ser heval û sere wê saet xweş û baş me re. Baş û roj kirin. Em kirine dibayê cîbê berî me dane min bicê û serî peyo derdixîne jî. Ku Selahiyê jina tadê bes peyon Selah di serî wan de lê dixînê. Heyanî min bi cê birin. Em çî çakirine mektebekê. Em tî birçî îştin. Pêre çîk mehkerûnî xwe kelon çakirine ber me. Em li kes nîskê nabin. Em nizan ê pê me re mirin gî mirin. Hemû kurfetê me hinek pê me jî man. Çakirine ber me guva mehkerûna mehkerûnî çakirine ber me dest xwe pêkin ku bixwin. Me got em naxwin. Ênda wê mektebê nîvî şevê çû em şevreşê dane. Girtin birine mektebeke dîn. Ciyekî dîn, mokînoke dîn, çekirine mokînoke dîn berî me dane wê. Û zarî me qorrewa re hindir ma wê de. Hindir de. Gî tî birçî ma. Em bana peyê we dikin qorrewa rê me bana peyê dikin peyê ji ber me re nêzikî me re xurfeke dîn dane. Zarî me gî dikine wire wire. Dinê xerebe kirin. Ban dikin qîskeke min dibe baba dibe baba ez sibe de te berdine. Qîskeke min ban dike dibe baba me tir sibe de we berdine. Û hindir hepsê de Allahu Ekberî wan e. Kê em em nizim kê şer cê dikin kê deyîne şîqe şîqî qowîş wan em nizim kê dixîne kê naxîne em nizanin. Ama xurfeyê dane. Em hem çar rê tê de man jî. Berê em û peyê xwe wê hepsê din. Pê re peya birine ciyekî din hepseke dîn. Hepsê peyê pê re dûr xistin ji me dûr xistin. Birayê merkezen zimî çî birine wê cî cî hepsî me ew kirine bin erdê. Wê derê ser de em bîn erebîya min ji tenê ez şorê bikim ez bîn wên kulfetî min jî berdin wanî ez nizim erebî jî bêjim. Em derket em hatine mala xwe. Berdê mala xwe min dîsa hew dinên hevala vê derê bo me ne. Li vê derê bûn hevala got me malê xwe me dernekevin dernekevin em em kê hêcî me wan kine. Hew dinên hevalê me çûn wê de çûn hew dinên dîsa em wî kirine tewax kirin dîsa em girtin. Berdî derketinê me dîsa em dor me tewax kirin. Dîsa gîk birin kirine xanî vî xanî hanî xanî vê derê dîsa vê derê di do em xet re dîsa ketinê kî dîsa qurşîna vê hêlê de vê hêlê de dîsa em nêv êrdane. Dîsa we vîtne me. Em perê dîsa xet re torî dîsa ketine hîsarê. Bes elhemd tiştek em birîndar nebûn bes hinek birîndar bûn ên camanê zarekî birîn bû şazî mezî wan ket û pêro em derketin. Em wîne. Em ji kun Eftarê ne. Qîza Hemed Elî Ebdo me. Kulfeta Ismaîlê Mistefê me. Ez raketî me û kurkê min çûbû Fatos ê ez li bal hindir. Got ko xwedê malê me got xwedê malê tune ko Ismaîl. Ismaîl bavê zarê min e. Me vê qîza min got Ismaîl mirî ye li xerbî gund de her nêkî ku xayeta we vê rehê. Got em dixwazin rû mala me velo kirin. Ku ez derketime pêşiyê wan deraxa Brûsê ew ê piyê min de beradan, piyê min a rastê. Kirasê min şewitiye bes ez birîndar nebûm. Ew ketine hundir mala me belo kirin. Sibtihîn silehê me perê me nebirin. Pere ji tonî berê me gî hazir kiriye em şev peran tenê bi xwe re dibin. Çentî peran û dolar û zêrê me tê dane em xwe re dibin darine çolê. Dû re me got tiştek nema em dî li mala xwe raketin. Sifteh yek hat dû re tu dibê mûrî ne hatine me. Gî bi xweşê û dibê hêlî qulber re gî hatin. Gî dixweşin û hatin me dî dora me gî girtin tewa kirin. Hew min hêlî kurê min î boyê min î mezin top kirin ew eyaletê wî û birîndarek anîn wî re anîn. Birîndarê Bextereş dibê çi heye çi heye tên yekî dikujin û yekî tînin zira bike. Anîn wanê der û dorê me gî tewix kirin. Hatin pereyê me birin. Zarê min destê wan kirine kilapçekan pêş malê ser zik kirin. Kurî kurî min dibê ez xwe ew nake. Qirînî min ket û va kurî min î kunhal ba Daîş got baba got xwe ser zik bike. Ser zik kirin û ba wê bi rûsî wanî Lê dixînin dikutinekî. Pêş çavê me em gî kom kirin me got zarkê me giyan bikujê. Wanê rabûn ma zarê me birin. 14 îsan ji mala me birin. Kulfetê yekê bûkeke min di halana dergîşê xwe di li ba wan bû. Xwedê dayê nê mezlûm doxan lê kirin. Yeke min jî di hala baya jî di halan bû. Wa jî ew jî qara warê wê dike dergûş ber neçû mihim. Pê çel rojî re zarê min bûkê min û zarê min berra dan sisê min li ba xwe hiştin. Hevalan guhêrîn elesa di diyê min derkevin. Yek berra danê ya mezin û ê çûk nizam pê çû. Kurê kurê min ji dema wan bar re mayî birine elesas babê. Ji hepsa babê ribiyane îdo bê got hinga bi rûsiyan wê me kutî li wan dixin girê dane cilê zer li wan kirine kutikê wan bikujine yek hatiye emîrê DAIŞ'e çiyê mezinê wan e. Kutî na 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 hîn li sehbekî wan berdin. Niha berdin dû re wan bikujin ji hepsê ribiyan. Êngê de girtin ê nizam. A êdî mirî niha ê me di dî me man. Eceb mirî ne eceb sax in em nizan. Malê me gî birin, perê me birin, çêlekê me di di kuştin. Di di birîndar kirin. Li me wargo bû. Li min bû min jî dûman. Her çar hêla me girtin wa dijmin û neyaran anê qurba. Li ber destê li ber çavê diya wan a nemayî destê wan kirine kulapçekan. Biyê. Berê wan dane zilma giran. Ê girtî Mistefa ye û Mahir e. Kurê kurî min Mahir e. Kurê min Mistefa ye. Gî zarê xwe hûrîk bûn, gî binbêjing bûn. Di ezxanê me gî teyare lê xist. Ê me ê wan gî şeetan heya niha hîn bê xanê ne wela. Xanê wan ne. Ê me dûz bû me lê kir. Hîn xanê me hîn nêdorxine jî. Li me war zilm kirin wanê zilm li me kirin. Perê me birin, çêlekê me kuştin, işte wanî kirin. Wela wanê qurban bi were şoret ke me serî min de nema. Şewat pir dî. Me şewat me pir dî, me zilm dî. Der û dorê me gî wanî girtin. Kezeba me şewitandin wela. Hiç serî min de nar tere şoret ke me wela nizam şorê bikim wanê wela nema. Ez nê wanî bûm bes hiç nema. Em dixwazin xeberekê ji wan hêlînin, ricaan ricaan ji hevalan î ku zanê ku mirîne bira ji me re bê mirîne. Ku sax in ji me re bê sax in, bes ji wan rica dikim î ji dest wan derdikeve. Ez bes vê xeberê hînga ez ez sax im çavê min e vekirîne ez vê xeberê dixwazim.